5. Pirsgirêka civakê ya îndustriyalîzmê. Şoreşa îndustriyê ya bi qasî şoreşa cotkariyê girîngiya xwe heye, li ser bingehê daneheveke hezarê salan ji dawiya sedsala hejdemîn ve heta bi sedsala nozdemîn ve ji aliyê naverokê ve gelekî pêş dikeve, gotin li cih be xwe ji qonaxekê diqevizîne qonaxeke gelekî li pêş û heta roja me ya îro meşa xwe geh li jêr û geh li jor dewam dike. Pêşbîniya wê nayê kirin ka wê li ku, kengî û ça were rawestandin. Ev şoreş xwedî xisletên welê ye, mîna ya aqlê analîtîk be, mîna aqlê analîtîk benda li pêşiya xwe biteqîne û bê, ji xwe berhemeke aqlê analîtîk e. 100% di hakimiyeta sermayeyê de ye. Bêguman sermaye bi xwe bi piranî û mucîdê amûrên endustriyal nîne. Lê ji bo wan bike amûrê sermayeyê timî bi lezgînî li ser wan rawestiyaye, yên pêdivî bi wan dîtiye kiriye milkê xwe. Bi lez, li pey hev û erzan hilberîn ji bo civakê îmkanekî mezin ê pêşketinê ye. Mîna aqil, îndustrî jî di xizmeta civakê de bi nirx e. Pirsgirêk di îndustriyê bi xwe de nîne, di şêwazê bikaranîna wê de ye. Îndustrî, mîna îmkana nukleerî ye. Dema ku ji bo berjewendiyên yekdestaran were bikaranîn, dikare bi amûrekî welê bi tehlûke, dikare ji felaketan heta bi şeran gefan li jiyanê bixwe. Ji xwe di roja me ya îro de bikaranîna wê ya bi armanca karê gelekî diyar bûye û hilweşandina hawîrdorê bi lez kiriye. Bi çar gavan ber bi civaka ferazî ve dibe. Şûna organên mirovan bi lez robotbûn digire. Eger welê dewam bike, mirovê bi xwe bêkêr bibe. Li ser rewşa îro ya hawîrdorê fikra hevpar ew e ku ne bi tenê civak, jiyana ruhber û zindiyan hemûyan di tehlûkê de ye. Ez divê bi girîngî destnîşan bikim ku ji vê rêveçûnê diyardeya endustriyê bi tena serê xwe berpirsiyar îlan kirin bi temamî beravajîkirina rastiyê ye. Îndustrî bi serê xwe îmkaneke bêalî, nötr e. Îndustriyeke bi sedemên hebûna civakê re bûyî yek, 100% dinyayê ji bo mirovan heta ji bo tevahiya jiyanan dikare bike xwezaya sêyemîn û di vê de bi rola diyarker rabe. Potansiyeleke xwe ya bi vî rengî heye. Eger wesa bibe divê mirov îndustriyê jî pîroz bike. Lê eger bi giranî bikeve kontrola kar sermayeyê dikare dinyayê ji bilî çendek yekdestdarî li tevahiya mirovatiyê bike cehenem. Ji xwe di roja me ya îro de rêveçûn jî hinekî ber bi vî alî ve ye. Kes nikare înkar bike. Ev rêveçûn mirovatiyê dixe nava fikarên kûr û mezin. Weke yekdestdariya endustriyel li ser civakê împaratoriyên rastî ava kirine. Li beramberî yek hegemonya super a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi tenê bi dehan hegemonên endustriyel hene. Hegemonê eskerî siyasî bê rawestandin jî rawestandina hegemonên endustriyel hêsan nîne. Ji ber ku ew jî êdî global bûne. Eger welatek weke navend ji wan re teng bê, yekser mekanekî din, welatên nû dikarin ji xwe re bikin navend. Ma kî dizane ku împaratoriyeke endustriyê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê wê sibê Çînê ji xwe re navend hilnebijêre? Wexta ku şert û merc derfet û îmkanê bidin, îro jî em dibînin ev yek hêdî hêdî dikare bi cih bê. Îndustriyalîzmê li kevçîka dilê cotkariyê xistiye. Cotkariya ku hêmanê bingehînê civaka mirov û amûrê hebûna wê ye, li hemberî endustriyê hildiweşe. Ev xebata pîroz a 15,000 salan mirovatî li ser piyan girtiye, îro di halê xwe de hatiye hiştin. Xwe amade dikin wê ji serweriya endustriyê re bihêlin. Dema endustriya di bin fermana kar sermayê de bikeve qada cotkariyê, weke yeqîn tê kirin wê rê li ber hilberîna bi lez û berdar veneke. Bi lîstina bi genan yekdestdariyên endustriyê wê axê bixin rewşa dayikeke bi rêya sunî avis tê hiştin. Çawa ku bi spermeke xerîb ducanbûneke bi sihet û dayiktî mumkun nîne, bi tovên bi genên wan hatiye lîstin jî ji axê ber nayê girtin, dayiktiyeke baş a zeviyan pêk nayê. Yekdestdariyên endustriyê di warê cotkariyê de xwe ji vê dînîtiyê re amade dikin. Dîroka mirovatiyê belkî jî di şoreşa herî mezin wê di cotkariyê de bibîne, heta dest pê kiriye dibîne jî. Erd, ax û cotkarî bi tenê têkilî û amûrên ji rêzê yên hilberînê nînin, parçeyên hebûnê ne ku ji civakê nabin û bi wan nayê lîstin. Civaka mirov bi giranî li ser ax û cotkariyê ava bûye. Qutkirina civakê ji van mekanan û hilberînê dike ku hebûna wê bi derbxwarineke herî mezin re rû bi rû bê hiştin. Rastiya bajarên mîna kanserê mezin dibin, hêj ji niha ve vê tehlûkeyê bi awayekî pir eşkere li pêşberî çavan radixîne. Rizgarî bi îhtimaleke mezin û bi rêjeyeke zêde di tevgereke berevajî de tê dîtin. Tevgera ji bajêr vegera li ax û cotkariyê. Slogana vê tevgerê bi her halî wê wisa bê diyarkirin, Ji bo hebûnê ango ji bo manê yan ax û cotkarî yan jî neman. Kar sermaye endustriyê bi axê û cotkariyê re nake yek, nagihîn hev, nake dost, têkiliyeke sîmbiyotîk pêk nayne. Di navbera wan de nakokiyên bi qasî lot û gidîşan datîne û wan dike dijminê hev. Ev dijminahî di civakê de dikare heta bi nakokî û şerên çînî, etnîk, neteweyî û îdeolojîk jî biçe. Lê ev ji wan nakokiyan nînin ku mirov nikare bi wan ji holê rake. Çawa ku bi destê mirov hatine avakirin, bi heman awayî mirov dikare wan ji hev belav jî bike. Îndustrî weke amûrê sermayeyê nakokiya wê bi ax û cotkariyê re ji kontrola mirov û wê de ye. Ax û cotkariyê bi milyonan salî xwe weke ekolojî amade kirine. Eger xirab bibin bi destê mirov nayên avakirin. Çêkirina axê bi destê mirov nîne, her wiha berhemên cotkariyê û zindiyên din, mînak nebat vê gavê bi destê mirov afirandina wan di çarçoweya derfet û îmkanan de mimkun xuya nake, bendewariyek welê jî nîne. Jixwe ev îmkan û derfet di rengê mirov de pêk hatiye. Dubarekirina ya pêkhatî ne maneya xwe heye ne jî îmkana xwe. Ji ber ku mijareke kûr a felsefî ye, ez ê zêde pê de danekevim. Çawa ku fîrewnan bi tenê ji bo paşeroja xwe pîramîdên bi şêwazê qebran xwestin amade bikin, şêwazê robotkirinê yê endustriyalîzmê jî paşerojeke zêde mirov karibe tê de bijî wê nikaribe biafirîne. Ev ji mirov re jî bêhurmetî ye. Hebûneke muhteşem mîna xwezayê li naverastê hebe, çi mane û girîngiya robot û kopyayên wan hene? Dînîtiya sermayeyê ji bo karê li vir careke din derdikeve pêşiya me. Em bibêjin robotan hilberîna herî erzan pêk anî, baş e wexta yên bi kar bînin tine bin wê bi kêra çi bên. Ji vî alî ve îndustriyalîzm hêmana bingehîn a bêkarhiştina mirov e, li dijî hilberîneriya civakê sîlaha herî mezin a sermayeyê ye. Sermaye hem ji bo herî kêm karkeran bixebitîne hem jî buhayên erzan di manîpulekirina piyaseyê de tim û tim sîleha endustriyê bi kar tîne. Buhayên yekdestdar û pêxîrtengiyên xwe yên ji hilberîna zêde ne ku hêmana bingehîn a bêkartiyê ne, bivê nevê ferz dike. Di encamê de malên riziyayî û bi milyonan mirovên xizan, birçî û bêkar dibin qurbanê van pêxîrtengiyan. Xwezaya civakê bi tenê dikare bi têkiliyeke xurt a bi hawîrdora berhemê mekanekî di cih de û berhema milyonan salan xwe dewam bike. Ti pêkhatina îndustriyal nikare şûna hawîrdora harîqeya gerdûnê bigire. Ji niha ve li erdê, hewayê, deryayê û ezmanan trafîk gihîştiye asta felaketê. Îndustriya bi sotemeniya fosîlan dimeşe, av hewayê û hawîrdorê misêwa jehrî dike. Berdêla van felaketan hemûyan daneheveke karê ya dused salî ye. Ma ev danehev hêjayî ev qas zirar û ziyanan e? Ji lewra zirar û ziyana bûyî di encama tevahiya şeran de pêk nehatiye. Her wiha ruhber û zindiyên ji dest hatine dayîn jî ne bi destê mirov û ne jî bi destê xwezayê di ti bûyereke din de ev qasî ji dest nehatine dayîn. Îndustriyalîzm weke amûrekî yekdestdarî û îdeolojiyê pirsgirêka herî bingehîn a civakê ye. Divê mirov wê hûr û kûr bixe ber lêpirsînê. Tehlûkeyên derxistine holê bi tenê jî ji bo vê têrê dikin. Piştî ku cinawir mezintir bû û ji kontrolê derket, lêpirsîna wî û girtina tedbîrên di derbarê wî de dibe ku dereng û bêmane bin. Tam dem e ji bo mirov nehêle civak ji civakbûnê derkeve û nebe civaka ferazî, divê mirov vî cinawirî ji destê yekdestdaran bigire, pêşî wî kedî bike, paşê jî wî li gorî xwezaya civakê bike dost. Wexta ku mirov li dijî îndustriyalîzmê têbikoşe, divê avahiya îdeolojîk yekdestdar a teknîka îndustriyal û bikaranîna wê ji avahiya îndustriyê ya bi berjewendiyên giştî yên civakê re li hev û şêwazê bikaranîna wê ji hev bike, xebateke di vî warî de wezîfeya herî girîng a têkoşîna îdeolojîk e. Hin kom hene ku îdia dikin ew ji statuya civakî û çînî serbixwe li dijî endustriyalîzmê li ser bingehê humanîstiyê têdikoşin, mirov nikare li bendê be ku ew bigihîjin armanca xwe. Ji ber ku komên em behsa wan dikin bi awayekî objektîf dijberî armancên xwe diçin, bivê nevê wê weke yekdestdariyê ji endustriyalîzmê re xizmetê bikin. Ji texmînan wêdetir, endustriyalîzm xwedî karaktereke îdeolojîk, milîtarîst û çînî ye. Weke îdeolojî zanist û teknîk e. Heta di bikaranîna ji vî alî de zanist û teknîka di asta herî bi tehlûke de temsîl dike. Cinawirê endustriyê bi serê xwe derneketiye holê. Em bînin bîra xwe. Burjuwaziya Îngilistanê li giravê, li Ewropayê û li dinyayê wexta xwe li pêngava xwe ya dîrokî ya emperyalîzmê rakişand, çîna ku îndustriyalîzm hem bi rêxistin kir hem jî bi awayekî herî berfireh û bi lez bi kar anî, ew bi xwe bû. Îndustriyalîzm paşê li gorî rêzê bûye sîleha muşterek a tevahiya welatên burjuwaziyê. Di nava sêberên fînans, bazirganî û îndustriyê de sedsalên nozdemîn û bîstemîn herî zêde yên îndustriyê bûn. Ji ber ku serweriya burjuwayê ya di van salan de li nava dinyayê pêk hat vê rastiyê eşkere piştrast dike. Heyf û mixabin, Karl Marx û tevgera sosyalîzma pêkhatî civaka nekapîtalîst paşverû îlan kirin û hevgirtina bi burjuwaya pîşesaziyê re weke stratejîk qebûl kirin, her çiqasî bi zanebûn nebe jî di dîrokê de herî zêde bi vê tevgera xwe dijberî armancê xwe diçin û heta bi awayekî objektîf ketin nav rewşeke welê trajîk ku dikare were maneya xiyanetê. Çawa ku xrîstiyantiya tevahiya 300 sala bû dînê aştiyê bi desthilatdarî û dewletê re îtifaq kir û ev bi awayekî objektîf û bi giranî jî bi zanebûn bi armancê xwe re li hev nekir û bi wan re xiyanet kir. Di tahlîla dawî de xrîstiyantî jî ber bi bayê cazîbeya yekdestdariya desthilatdariyê ket, dijberî armancê xwe meşiya û bû bengiyê şaristaniyê. Ya di îslamê de jî bûyî, hê Hezretî Muhammed sax bû pêk hat. Di encamê de li hemberî îndustriya desthilatdariyê têk diçin. Eger di roja me ya îro de tevahiya mirovahiyê bi navê hawîrdorê mîna ku saetên qiyametê nêzîk bibin dest pê kiriye feryad dike, divê li şaxên civaka dîrokî û çînî yên vê bûyerê li ber rohniya tevgerên mînak ên bi heman rengî serwext bibe, wan weke tevgerên hebûna civakê qebûl bike û divê weke tevgereke nû ya pîroz a dînî têbikoşe. Çawa ku ne mimkun e agir bi êgir were vemirandin, di çirava endustriyalîzmê de jî eger tu jiyanê nexî lêpirsînê û tu dest ji endustriyalîzmê nekişînî, têkoşîna ekolojîk nayê meşandin. Eger em naxwazin trajediyên nû yên xirîstiyantî, îslamtî û sosyalîzma pêkhatî bibînin, divê em dersan ji wan bigirin, têkoşîna zanistî îdeolojîk, exlaqî polîtîk rast bigirin dest.